منارە حەدبا لە سەردەمێ سەلجوقیان لە ساڵا 1972 زاینی bi destê waliyê Mosilê Nûreddîn Zengî hat bû avakirin. Minara Hedba li cem xelkê Mosilê bi hêmayekê mêjûyî dihête naskirin. Xelkê Mosilê şanaziyê pê dibin. Cami'a vê minarê Cami'a Nûriya mezin e ku Temmûza sala 2014 da ser kêşê Daeş Ebu Bekirê Bexdadî ragihandina dewleta İslamî li vê cameyê kirbû. Di xizeyrana sala 2017 da Hedba hate teqandin ji layê çekdarên Daeş ve beriya azadkirina wî cihî bi çend roja. Rojane me lêt nêrî. Çend hêzên eminî nêzik bûn, em benda wê rojê bûn, kengî dê alayê Daeş lê vebît, da ku bizanîn em azad bûyne. Rojekê me lê nêrî, minare her nema bû. Nebtinê hewlatiyên Mosilê daxbar bûyne. Bi teqandina Minara Hedba belkû her kesê carekê seredana Mosilê kirbîtin û ev minare ketbîte ber çavên wî tu caran ji bîr naket. بگرە 25 ساڵ پێش ئێستا من دەهاتمە مووسێ مووسر کراوە بوو دەهاتم بەلۆریت ساوەرم باردەکرد خێم باردەکرد ئەلحەمدولیلا بکن ئەو منارەی حەدبادا دەهاتم شارەکی قەدیم ئەو دەمای Di heman sala Minara Hedba û Cami'a Nûriya mezin hatine teqandin rêxirawa UNESCO bi harîkariya dewleta Îmarat zêdetirî 5 milyon dolarên Emerîkî wekû qonaxa êkê ji bo avakirina Minara Hedba û Cami'a Nûrî terxan kirin û kariyê berdewam e bi heman nexş û dîzaynê kevin da ku vî cihî wekû berê vegerînin. التحديات والصعوبات تمثلت في رفع الأنقاض، عزل القطع الأثرية، تقطيع الطابوق الأصلي. بربستên karî, rakirina paşmayên şerî û cudakirina parçeyên şînwarî û birîna tabûka şêwazê kevin, sebaret bala minarê û nexşên li ser rûyê derve, qadirmên nav da mewasa avakiriye wekû berê. Minara Hedba bilindahiya wê digihîte 51 metran û boçî naflê hatiye Hedba ji ber ku bala vê minarê xwaratî têda diyar e. Her wesa Minara Hedba û Cami'a Nûriya mezin duwemîn camî li Mosilê li ser demê İslamê hatine avakirin ku piştî Cami'a Emewî têtin ku li ser demê Umerê Kurê Xettabî li sala 16 kûçî hat bû avakirin. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosil.